Şeva we xweş be gelî guhdaran. Selamê Xwedê li we hemiya bin. Ya Rabbî çiqas ebdê te li ser riyê dinê henin oldar ne oldar îşê her kesê rast kî derd û bela jî wan sitar û mihafize bikî. Lê feqet em ê hinek bigevizin, em ê hinek derda bibînin, em ê hinek kêfê bibînin. Feqet em jî wê başiyê ji Xweda dixwazin, hîvîdar im ji Xweda çunkî ji wî pêstir Rebbê me nîne Em ji wî dixwazin. Baş e, ev ê ca ji xwe re hîkayekê îşev jî digel hevdu parve kin û ji hevdu re bêjin. Dibê qîza qereçî nabe xatûn. Bi tirkî jî ew suzê wan heye, Keça qereçî, keça qereçî nabe xatûn. Rast e? Erê. Wisa li ser mêra jî heye. Eynû çawa ku mêrê keça mitrib nabin xatûn, mêrê mirtib jî nabin efendî. Çunke li gora eslê xwe here, li gora nesila xwe here. Guhdarên delal got milûkekî hebû, milûkekî dîndar û navdar û zehf baş, qewmê xwe hez dikir, bi edalet bû nav xelqê xwe de. Rojekê civînek çêkir, gazî temamê wezîr û wizerayê xwe kir, gazî eqilmendê û ulemayê xwe kir, şêwirdarê xwe an hemiya kir, ji mêra jina ku hemû li dem min bijivin, derdekî min heye, ew derdê min jî bê derman e, çarekî ji vî derdê min re bibînin. Hemû lê civiyan, Kerem ke milûkê min, em emr û fermana te de hazir in. Got. Ji min re hesrete dîna Xidir, Hezretî Xidir. Dixwazim vî jî bêjim, çima dibên Xidir, dibên kesko, li cîkî eşq rûniştandî bû wexta radibe ciyê binî wî şîn dibe jê dibên kesk, Xidir. Xidir bi mana kesk e. Lê navê wî Belyanê kurê Melkan e. Belyanê kurê Melkan Hezretî Xidir e. Hinek dibên pêxember e, hinek dibên zatekî zehf mezin e. Kîjan dibe me ji me re ferq nake, em hem selam û hurmetê xwe Jê re digirin, rêzê xwe jê re digirin û em jê jî hez dikin. Ha, baş e. Gotin milûkê min ka em ê çawa Xidir ji te re bînin? Got min re meraq e ez Xidir bibînim, çawa dikin bikin, baş e ji min re Xidir bînin ez Xidir bibînim. Rabû wezîrê wizara, aqilmend û şêwirdara defa hewarê xistin bi kuçe û mehele û soqaq û kolana ketin û gotin qewlî zimanê tirkî ve ku dibêje çi neyse ez zimanê wan bi kar nînim. Hey gelî xelqê we nebêjin we nebihîstiye. Milûkê me dibêje kesê Xidir bîne ba min ez ê 40 kîs zêr bidimê. Kîs ewha destê mirov tije dike. 40 heb kîsê wisa her kîsek jî 200 heb zêr dikevêkî. 40 heb naqede. Delal bi nava bajêr ketin hey hey ji her kesê re gotin ku kî Xidir bîne milûkê me hevqa pere bide wan. Zilamekî feqîrî, miûzî belengaz, miskîn hebû, yekî jar bû nan mala yê de tune bû bixwe. Got wele Xwedê li min re hanî ser hevdû ez ê milûkê xwe bixapînim. Got gelî delala ji milûk re bêjin ez Xidir tînim jê re. Ez Xidir tînim. Çawa tu Xidir tînî mala te ava be, Xwedê xêra te mezin ke, eva te em ji belayê xilas kirin. Got tamam min bibine balê. Birim ba milûk, got milûkê min 40 rojî bajara bazara min bi te re heye, 40 roj di sera te de çi xwarin bê çêkirin serê sibê nîvro êvar li ser temsiyê wê were mala min jî. Û piştî çilê ez ê Xidir bînim. Gotin temam ji vî rehettir ew e. Feqîr hate mala xwe 40 rojî serê sibê nîvro êvarê goştê qaza û berxa û birana û goştê din û ê mirîşka xulasa masiya xwarin çeşîtê enwaê xwarinê ji mala vî yê belengaz re kaş dikirin dibin. Ev yê belengaz got got heyra vî 40 rojî bira jin û zarokê min têr nan bixwin bira bi kêf bin hema serîkî di riya zarokê min de heço jî bira qe wele ez Xidir nizanim feqet Bira mala min têr bixwin Xwedê kerîm e. Guhdarên delal, zeman zûka derbas be, rojê bi jimar ecele diçin, 40 rojê vî însanî qediya. Esker hatin devê derî, payton hanîn, gotin ka were tu Xidir lê siwarê wir. Got kerem ke em hene ba milûk, ez ê Xidir nîşan bidim. Wexta hatine serayê, seraya milûk de jinê wî, xizmetkarê wî, kolê wî, cariyê wî, qîzê wî, bûkê wî, ê wezîra, ê Aqilmenda ê mişewrdara ê baqeyê ana ku divê baqan û milet wekîle hemû cik ketine sirayê ka em Xidir bivîn yekî çawa ye. Dîtin yekî feqîrokî belengaz tenê hat kes pê re tine. Milûk go kanê Xidir ta Xidir hanî go wele milûkê min min efû bike wele min Xidir nanî û ez feqîr û jar bûm û em me tu car nan jî têr nexwariye zarê min pir belengaz bûn miûz bûn. Min jî ev derew kir, min got 40 rojê ez û zarokê xwe têr nan bixwin lo Xuda kerîm e hema milûk serê me jê kir jî bira jê kir. Ho ho got te çawa ev tişt kiriye. Îdam e heqê te da. Muebed e, hebs e, min te şer jê kin, bikujin, qetil kin, xwesî dan ser hevdu. Ê malum e milûk bê şêwirdarê xwe nake. Ji wezîrekî xwe re got, got wezîr got ha got wezîr heqê viya de çi heye got milûkê min heqê viya em ê weslî wî tev ji hev bikin. Wesl zanî çi ye? Wesl a di vir de weslek ye, a di vir de weslek ye, a di vir de weslek ye. Em ê van wesla tevî jê bikin, bikin sê torba li ser devê derê ser ewkê sûrê vekin, serê yazî kin kesê ku milûk bixapîne derawa bike, a cezayê wî ev e. Got temam, ew ya ê te. Got ka wezîrê min ê dudya tu çi dibêjî di heqî wî de? Got milûkê min qeydê wezîr dibêje rast e, em ê vana temama Weslî ji hevdû bikin û em ê têkin çakûç û hawinda di hawinda bikutin bira ve qeydê melhem û em ê wisa dalqînin. Got ê tişt temam. Fetilî ser wezîrê xwe sisiya. Wezîr tu çi dibêjî? Got milûkê min şerm e, guneh e, feqîrek e. Ji xwe re ji bona nanê xwe zarokê xwe ev derew kirin. Ma ji milûk ra jî çi heye? Rehm ji te tê gere tu rehmê lê bikî. Xweda dibêje, Ez hûn li erdê hûn li erdê rehmê li hev bikin, ez jî li asîmana rehmê li we bikim. Feqet bala xwe dane kî yekî feqîrokî cilê wî pertandî got hey! Her kes ber bi nesla xwe, her kes ber bi fesla xwe. Xel li nesla xwe diçe, li fesla xwe diçe. Her kes li şîrê xwe diçe. Milûk axa fetilî serê got tu kî yî? Te xêr e? Got milûkê min ka ji wî wezîrê mezin bipirse bê tu kurê kê yî? Ez ê paşikê ji te re bê meskîn. Got bera rast e wezîr min qet te nas nekir nesla te tu kurê kê yî? Got ez kurê qesab im. Evî feqîrokî got got milûkê min binêre ew kurê qesab e ji nesla xwe çûye ê wî ew dibire û wesla jê dike. Gureva bavî yê we. Ka ji wî di bipirsin. Ji ê dijî pirsîn. Got kuro law tu kurê kê milûk jê pirsî? Got ez kurê loqentecî aşçî me. Got binê milûkê min ew jî tevî goşt ta terbiye dikin. Got ev ya jî li bavê xwe çiye. Neslî neslin e, feslî feslin e. Her kes li şîrê xwe diçe. Ka ji wezîrê di bipirse wezîrê di kî ye. Wezîr got tu kurê kê? Got ez kurê însanekî alim im. Bavê min daîma behsa rehmê ji me re dikir. Milûkê min, ji te re ne caîz e ku tu xwe têxî hevalê yekî feqîr ji bona nan wî bikujî. Rebeno ji bo zarokê xwe zikê wan têr bibe ev gotin got, feqet ji wî re jî derew e, eyb e. Li te çi tê? Gazîkê kêvay li ba te jê re bêje tewbe ke, carek din gunehê wisa derewê wisa neke. Bira tewbe bike dev jê berde. Evî feqîrî tewbe kir û dev jê berdan. Fetixê ser viya got tu kî? Got ez Xidir im. Aha ka li wir binêre çawa li wir binêre Xidir xwe wenda kir berê wenda bû. Birayê delal jinka qereçî nave Xatûn, mêrê mirtiv nave Efendî. Xatirê we şev baş.